هاي غرفتنا دیمەنên کۆژناو مالەکە سەرێکانیە تایبەت ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin, kiryar û reftarên çekdarên grûpên girêdayî Tirkiye nîşan didin. Di dîmenan de diyar dibe ku çekdaran mal bi tevahî talan kirine. Ji bilî amûr û tiştên li nav malê, derî û pencere jî hatine hilkirin û dizîn. مخلين غلط على غلط. Tiştên ku çekdaran nedizîne, ew têkdane. Orhan Kemal medyakareki Kurd ji serêkaniyê ye û piştî ku neçar bûye mala xwe bicî bihêle, rewşa nav bajêr bi hûrî dişopîne. Kemal zanyarî li ser rewşa nav serêkaniyê dan Rûdawê. Her sê grûpên çekdar Sultan Murad, Ehrar el-Şerqiye û Ketîbeya el-Hemzat li serêkaniyê bicihbûne. Ew grûpên çekdar kesên ku vedigerin bajêr îhanet dikin wan digirin û îşkence didin. Grûpên çekdar amûr û pêdawîstiyên çandiniyê wekû traktor, tov û semadê didizin. Tevahiya mal û milkê Kurdên Êzîdî li gundên wekî Şekiriyê û Cantemir talan kirine. 300,000 lître mazot ji yedekê benzînxaneyên serêkaniyê dizîne. Sûtemeniya projeyên çandiniyê ji nav zeviyên cotyaran talan kirine. Destdanîna ser malên welatiyên Kurd li serêkaniyê berdewam e. Medyakar Orhan Kemal ji Rûdawê re wiha behsa reftara grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiye kir. Rewş li hundirê serêkaniyê gelkî ne baş e. Kesên sivîlî û vedigerin malê xwe wan digirin, li wan dixin bin tehqîqê 4 roja 5 roja. Dikanên bajêr gişt talan û wêran kirine. Gelek malên welatiyan şewtan dine, gelek malê wan ji xwe kirine bargeh, gelek malê wan kirine zindan ji xwe re, xelkê tê de işkence dikin û ji xwe li gundewarê bajêr jî heman kiryara bikartînin. Ji dema ku artêşa Tirkiye û grûpên çekdar ên girêdayî wî welatî êrişî Rojavayê Kurdistanê kirine û dest danîne ser her du bajarên serêkaniyê û girê spî û gundewarên wan heta telefonên destî jî li ser xelkê qedexe kirine, da ku kiryar, dizî û talankirina wan neyê belgekirin. Lê tevî wiha jî hin dîmenên dizî û talankirina wan tên kişandin û belavkirin. Hüseyin Umar, Rûdaw.